Belê Rojbar Dildar, wek te diyar kirî ku ev hind roj in Şingal bûye mijara daxuyaniyan li ser ekranên mîdyayî. Ji ber wê jî îro Tora Mîdya Rûdaw em niha li mezarê Şerefeddîn in ku cihê herî pîroz ê Kurdên Êzdî ye di Dof Lalişê de. Li wê rê ew wek te jî gotî fermandarê hêzên Pêşmerge Qasim Şeşo ku ew kese ew bû yê her dema hatina çekdarên DAIŞ navê wî navê herî diyar bû yê ku li vê rê bergirî kirî û nehêlay ku çekdarên DAIŞ nêzî mezarê Şerefeddîn bûn. Yanî ke ew mêvanê min e û ew Wek fermandarê pêşmerge nuha xwe dete niyasîn. Birêz Qasim Şeşo bo me behs ke ka destpêkê rewşa Şingal te çi ageh jê ye, ew Şingal ew cihê destê daiş de rewşa wê çawa ye, mal tê de hene, tune ne, xelk çawa ye li wêrê? Pêşe xêrhatina we dikin û berî du roja Îda Êzdiya bû, sersala Êzdiya bû, çarşema Nîsanê. Em îda hemî Êzdiya pîroz dikin li hemî Iraqê, her Êzdî li kî derê bê û li hemî cîhanê. Em îda hemû Kurda pîroz dikin. Haliyen cihê destê DAIŞ tê de û DAIŞ tê de mewcûd. DAIŞ zeîf bûye li çûwa Şingalê. Gelekî jî zeîf bûye. Ti mal li wê dirê nemayne. Ew ê li wê dirê mayî hemê tabi'ê DAIŞ in, bûne DAIŞ. Ew çûwa Şingalê şerq û xerb e. Aliyê şemalê hemî rizgar kiriye. Li bin kontrola pêşmerge û xortêt Êzdiya de hemî jî pêşmerge ne. Ema aliyê qewletê hîmaya. Ew nemana ku DAIŞ Şingalê de mayî yan xelkê li pîşeyê de bê pîlan çû, bê pîlanê qiyadê û cinabê emrê cinabê serok çûn ji ber wê kêf taxîr çêwa û her wextê Cenabê Serok emir bike ez behwerê dikim ku karibin 48 saete de Şingar yan 24 saete de Şingar bête tehrîr. Belê min dixwaze vê bikem pirsyar jî bi rastî gelek car em çîn nav kempa de xelk vê pirsê ji me dike dibê hêrişa Şingal hinekî gîro bû ewan yanî ew wan hizir dikir piştî girtina çiyayê Şingal dê zû Şingal qurtal bît zû Şingarê te kontrol kin lê Ew dipirsin çima heta nûke Şingal nehatî kontrolkirin ji alê hêzên pêşmerge ve? Xelk gelek cara vê pirsê dike. Heqê xelkekî heye pirsê bike lê pa li dîtina min de bi gor teqwîna min a şexsî ewelen heta niha Amerîkan îhtîmal destûr nedabe û cenabê serok jî emir nedaye pêşmerge. Her wextê ez mesûl im ji gotina xwe min gelek cara jî gotiye her wextê cenabê serok emir bike ez bi xwe dikim Tehrîrkirina Şingar û derêxistina DAIŞ çiwayê Şingarê û xasimî bajarê Şingarê wê gelekî sahil be. Belê Kay Qasim, van roja de Şingal bûye mijara daxuyaniyan ser aşên ser reklanên mîdyayî. Yanî hûn dibêjin meselen demê ku DAIŞ hatîn pêşmerge revîn yan her awayekî dî erê ew kîş hêz bûn dîfa ji xelkî kirî çunkî navê te navekî diyar bû li vir ew kîş hêz bûn Ku bergirî ji xelkê kirî dema ku hatina çekdarên DAIŞ. Wextê DAIŞ hatî li hemî dinyayê de ev tişt heye û tiştekî gelekî adî ye. Li hemî dinya li hemî cebhê li alemê de cara cebhe kiştkehê cara qaîdekî difeşilê. Bes bi nefs el weqt jî qaîdekî din radibê û çekdarên din radibin cihê wan digirin ev başî. Rast e li pêşiyê de enhiyarek çêbû. Ez karim bêjim weke hikûmkê Xwedê bû li çiwayê Şingarê de. Rast e qayî wî qayîdek hebû de nav li pêşmergeyê xwe bi duristî neda. Bi duristî şer nehate kirin. Bes bi nefs el weqt gelek camêr hebûn. Heke raîd bûn, heger muqedim bûn, hegerê pêşmergeyê me bûn şerê xwe kirin. Bes şerekî bê pîlan bû ji ber wê kê jî heta şehîdê xwe jî dan. Elmuhim. Wextê ha şikestin wê çaxî û hemiya dît şikestin çêbû lê pawa nefs el weqt xelkê jî hemî dît li hijdeyê 12 dîsa ew pêşmergeyê qehreman hatin û mesûlê mehwer Ferîq Cemal bû û kekê Ezîz ewel şî min dît fermendeyê Hewlêrê bû. Pêşmergeyê me hatin iş bedela rêkê ji me vekin du rê ji me re vekirin. Li Zemar re heta bi Çiyayê Şingarê hatin, heta bi Şerfedîn hatin, heta bi Sinûnê û Xanasêrê jî çûn. Li alê dî jî re di rêya Rebîa jî ji me re hatin. Her du rê vekirin û ji wê cih û heta niha jî ji Hirdan û heta bi exîra hidûdê me li alê xerbiyê Barayê ya li bin kontrolê pêşmerge de ye. Û xelkekî çûn û elemêt xwe rakin û çekandin gotî me ev der rizgar kir. Xêr e pêşmergêt me. Kak Qasim ez vêrê pirsekê ji te bikim. Hind kes yanî li derveyî welat in, li cihên din e yanî bi taybetî jî hind berpirsyarên pkk van roja hind daxuyanî dan ku yanî bi navê xelkê Şingalê diaxivin, hind tişta dibêjin ku bi navê xelkê Şingalê. Ew wan layena ew ên ku vî rengî diaxivin wan çi çi cemawer heye di nav xelkî de yanî cemawerê we bi çi awayî ye ku. Bişên nûneratiya xelkî bikin û daxuyaniyan vî awayî bidin. Şevî di tirê jî me esa televizyonê kir kekê Hoşeng Miroka ser bû. Ez Sûrî jî Hoşeng Miroka nas dikim. Li wê dirê jî weke birakî merheba min û wî jî pê re gelek xweş bû. Lê pa mixabin Hoşeng Miroka şevî di tirê ji xetê derket û gelek tecawizî kirin. Û ev tecawizî ez bêjim nayêne qebûl kirin. Gereke şerma yek ji xwe jî şerm bike. Yek. Ez sewalê ji kekê Hoşeng dikim, wextê ev karîsa çûha Şingarê çêbûyî te xelkekî dilsoz, Xwedê xêrê hemiya qebûl bike, em ji hemiyat memnûn în, xelkekî dilsoz teqrîben milyonek oro kom kir, Hoşeng Biroka ku bavjîne ser Çira TV, Çira TVyê dema. Ez pirsê ji kekê Hoşeng Biroka dikim, ew milyona ora kehnî te çi lê kir? Û ka hel ji wê milyonê sed oro ji wî giha Êzdê çû Şingarê ez cewab la heger ku me daye filan derê heger me ku me daye qempa Newroz ya filan derê ne rast a. Ewan ew pere wê wan û Çira TV û PKK têk de xwarin ber heme alem zanibê û ez ê dîm ser televîzyona rastî bêjim ez ti diplomasiyê nakime ştexalê xwe. Zên kekê Hoşeng ew milyona dolara me zê tu ji xelkê re kifş kir we çi lê kir yek. Di do. Te gelek avîte pêşmerga û te got pêşmerga şer nakin û bi hewriya me li pêşmerga nayê. Kerem ke tu jî xortikî êzdî. Gelo te hatî te 40 50 xortî êzdî ji Elmanya bi xwe re kar kir ma tu ne ji ber barê xwe ket bû tu ney seqetî tu tu kêmasî li laşê te nî baş e ku tu nas dikî. Çima te 50 bibora te çima 50 xort ji Elmanya bi xwe re nayê tu nehatî Şingar û eger tu nayê Şingarê jî kerem ke welatê cihê tu tê de bûyî mesqet rasê te Li Sûriyê ev e sê çar sal e şer, çima hûn naçine wê derê jî şer nakin. Bes tê bêjî wele me horî li pêş me wextê te be horî ne kerem ke kerem ke qewetikê bîne were şer bike. Belê Gay Qasim, kê nûke maf heye bi navê xelkê Şingalê baxivît? Yanî layenên siyasî, civatek heye yanî kesek çi çi mîkanîzmek heye ku xelkê kevê bi navê xelkê Şingal baxivî û daxwaziyan bike? Ew kîj kes in şên nênerêtiya xelkê Şingal bikin? Ez bawerê dikim gelek eyb e ji her însanekî re. Însanek bi navê xelkekî biştexile û ne xelkê wê derê bê. Rast e bêjim êzidî ne û ferqiya me ne belê ferqî haya. Ti karî bi navê êzidiya sûrî biştexilî, ê tirk jî karî bi navê ê tirka biştexilê. Bes êzidiyê çiwa Şingarê nedimirîna, camêr tê de hene, şareza tê de hene, mutheqef tê de hene, xweyê Şingarê hene. Ev ê bi navê Şingarê ştexilin wan ti heq nîne û ez bawer dikim gelekê xelet in û ne ji heqê wan e. Welakin mixabin gelekê zimanê xwe dirêj dikin ser Şingarê û ne di sozê Şingarê ne. Hedefa wan texrîb e û têkvedan e û xerbîtiya. Ê poşman in û aciz in ev tiştê me jî çima xera nebû. Ez pirseka din jî te bikim ji ber ku em gelek çîne nav awareyna xelkê Şingal de ew hin cara gileyan dikin. Gelek xort min dîtine dibêjin em jî hez dikin tevlî rêzên pêşmergeyî bibîn. Erê we hewlek nedaye ku pitir xelkî wergirin, pitir xurtên taybetî yên devera Şingarê di nav rêzên pêşmergeyî de bên wergirtin ji aliyê Wezareta Pêşmergeyî ve. Çunkî ev daxwaza xelkî ye. Gelek gelek xurt dibêjin min em hez dikin tevlî pêşmergeyî bikin bibîn lê diyar e delîve nîne. Te te çi heye bi wan xurtan? Heqê xelkekî heye û gelek caran min gotiye û ez banî wan xurtan dikim hemî jî îstîdada xwe. Û di amade ban û bêjina qiyada ma siyasî û bêjina cenabê serok di rêya zibatê di eskerê rêya lijnên mehelî de rêya leqê re bigihînin dengê xwe bigihînin cenabê serok enû van însanê bi dilel wan kempa van çek û sileh bidine wan û bên difaa erdê xwe û axa xwe û dînê xwe bikin li Şingarê. Ev jî Şingar jî ciz'eka qet'ekî erdê ji Kurdistanê. Şingar ti cara ji Kurdistanê nayête veqetandin. Em hêvî dikin bi zûtirîn weqt ew xort jî bên çek û silaha bidine wan bên difaa Şingarê bikin. Qasim tu gelek têkela xelkî jî dikey. Tu di nav xelkê Şingalê de yî bara pitir. Yanî nûke xelkê Şingalê tu dibînî çi divêt? Yanî divên Şingal bibîte çi? Bibîte parêzgehek, bibîte îdareka serbixwe, bibîte kanton, ser bi hikûmeta Iraqê ve bît, ser bi hikûmeta herêmê ve bît. Wek te te guhdarî kirî xelkî çi divêt xelkê Şingalê? Ew ê berî niha jî me behs kir xelkekî ji derve hatî xwe kirî xweyê Şingalê bi ziman teban. Kanton me çêkirin, li bin çadirêkê de me medrese çêkirin, bere kerem kirin wan kantona bere li tirka ji me re çêkirin ji xelkê xwe wê re 40 50 milyon li tirka heye kurd bere ji kantona wir çêkirin yek di do ev çar sal e li Sûrî şer û gelek cih li destê Ê wan însana de ne ew ê dibêjin kanton me Şingar çêkiriye, bere kerem kene bi xêra bavê xwe, bere eşmara Sûrî jî çêkin, em e xweyê Şingarê henin û xelkek heye xêr êzdiyê Şingarê êk nikarê van biryara de û însanê van biryara bide ew însanekî batil e û ew ji li birakujiyê û li texrîbê digerê. Me ji wan qebûl e. Bere kerem ken, bere çin cihê xwe. Mes. Metirsiyek heye ku yanî naxweşî di navbera êz kurdên. Êzdî bi xwe de çêbibin ji ber van van daxuyaniyên heyî? Ez hêvîdar im birakujî ne nêva Êzîda xwe xwe çêbibe ne li nêva hemî Kurda. Heçê ji me hemiya bi exlaq be, heçê ji me hemiya aqil be û çêqek aqil serê wî de hebe birakujiyê teyîda birakujiyê nake li hemî dinyayê. Yên Faris û Tirk û Ereb hemî dijminê me ne. Em jî dijminê ê ku dibîn em bikevîne leyska dijmin. Û birakujiyê bikin ev malxerabûna hera mezin li vir de ez hêvîdar im negihê wê derejê lê pa yekî ji derve hat yek însan qebûl nake tu li mala xwe de bî ez bêm te ji mala te derê xim û ez li mala te de rûm tu qebûl nakî hêvîdar im negihê wê derejê. Gelek spas. Belê ev Qasim Şeşo bû fermandarê Pêşmergeyê li Çiyayê Şingalê ku ew kesê ku demê çekdarên DAIŞ hatîne Çiyayê Şingalê wek me diyar kirî ew ji wan kesa bû yê ku gel hejmareka xurtên diyên Kurdên Êzî li wêrê rî bi rî çekdarên DAIŞ bû û bi taybetî jî nehêlayî mezarê Şerfedîn ev cihê em lê ku çekdarên DAIŞ nêzîk bibin û bipeqînin. Belê.